Vîdeoya panelên rojeyên Teslaya hate parvekirin. Ji NASAyê wêneyên panoramîk ên Marsê. Li ser Marsê ewrên binefşîyên ji tozê. Zanyaran cara yekem wî zilekelên reş kulon kirin. Zanyaran tirsa mirovan têk birin û êrekî zêde kirin. Hate keşifkirin ku maddeya reş dibe sedema çala reşkên mezin. Meteorê ku ketî atmosferê bû guloka agir. Dosya me ya hefteyê di derbarê koça dawî ya astronomê ji Amedê Abdulkadir Topkaş de ye. Tesla şirketeke ku erebeyên bi elektrîkê hildiberîne. Sala borî Teslayê li serbanên malan panelên roje jî danî ku sûd ji enerjiya tîrêjên rojê wergire. Li Amerîkayê êdî li ser malan panelên rojê zêdetir dibin. Hem bikarhênerên ku panelan datînin serbanên xwe bê biryar bûn ku panelên Tesla'yê daynin serbanên xwe. Wexta serbanan bi berfê tijî bibe dê panelên Tesla'yê yên bi navê Solar Roof çawa bixebitiyana. Bikarhênerekî panelên Tesla'yê vîdeoyeke panelan par vekir û bersiva pirsên mirovan bi vîdeoyê da. Obviously, the faster it gets off the roof, the better it is for us because the more solar energy that we can gather. There's no snow on there. It's early in the morning yet. It's kind of chilly out here. It's under 30 degrees, so there's a little bit of frost on the roof, but there's no snow on there. Di vîdeoyê de xuya dike ku bikarhênerê bi navê Jensen Lesson tevahiya serêbanê xwe bi panelên Tesla'yê pêçaye. Li serbanên hemû malên derdorê bi berfê tijî bûye, lêbelê li serbanên Lesson berf tuneye. Hemû panelên rojê wexta berf dibare, berfê dihelînin. Lê giringiya Tesla'yê ew e ku serê tevahiya ban dipêçe. Bi vê awayî berfa ku dibare, dihele û bi kêlekê de diçe. Panelên din ên rojê tenê perçeyekî ban dipêçin û berf bi rojan li ser ban dimîne. Indicate chute deployed. The navigation has confirmed that the parachute has deployed and we are seeing significant deceleration. Amûra Perseverance ya Ajansa Fezayê ya Amerîkayê NASAyê ku li Marsê daniye wêneyên panoramîk ên zelal şandin. Robota fezayê ya Perseverance li qada ku hefteya bihorî xwe lê danî 140 wêneyên zelal girtin. Dîmena panoramîk ku NASAyê çêkirî ji wan wêneyan pêktî. Bergeheke çolî bala mirov dikişîne. Wêneyên panoramîk kratera Cezero nîşan dide. Li gorî zanyaran li vê kraterê beriya 3 milyar û nîv salî goleke mezin hebûye ku çemek tevlî dibû. NASA hêvî dike li ger stêrka sor 2 salan sih eşantiyonên keviran berhev bike ku hêvî dike li ser wan şopa jiyanê bibîne. Kamereyên Perseverance wê bibe alîkar ku zanyar dîroka jeolojîk a kraterê û şertên atmosferê diyar bike û bibe alîkar ku kevirên ku wê bînin cihanê tespît bike. Tê payîn ev eşantiyon salên 2003 dema serdaneke Marsê bînin cihanê. Keştiya fezayê ya NASAyê ya bi navê Perseverance ku hefteya borî li Marsê bicih bû, dê demeke nêz de şahidiya bûyereke derasayî bike. Li gor lêkolîneke nû li Marsê bahozên tozê yên demsalî diqewimin. Tozên li hewayê ku bi elektrîkê barkirîne, wexta li hev dikevin roniyeke binefşî derdixin holê. Tê texmînkirin ev bûyer dê cihê ku keştiya fezayê lê bicih bûyî biqewime.
ji ber vê yekê jî keştî dê karibe vê bûyerî qeyd bike. Ji zanîngeha Oregonê nivîskarê lêkolînê Zanyar Joshua Mendes Harper dibêje ku çirûskên bi reng zerarê nadin keştiyê. Heke di pêşa rojê de mirov karibin herin Marsê, ew jî dê ji vê bûyerê zerarê nebînin. Zanyarên vê xebatê dimeşînin dibêjin ku ev bûyer dê bihêle em atmosfera Marsê bimînin û em bibînin ku li Marsê jiyan heye an na. Harper dibêje çirûskên biçûk dibe ku bandorê li ser tiştên organîk bikin û tiştên kîmyewî biafrînin. Di xebatekê de zanyaran bermahiyên ji Marsê bi kar anîn û li gorî encama xebatê zanyaran pêşbîniyên xwe yên vî rengî par vekirin ku li Marsê dê bahozên tozeyên bi rengê binefşî bixewimin. Di rojên pêş de dê rastiya teoriya zanyaran derkeve holê. Li Amerîkayê zanyaran cara yekem ajeleke ku ber bi tunebûnê ve diçe klon kirin. Genên wî zileke ku berî 3 salan miriye bi kar anîn di xebatê de. Klona bi navê Elizabeth Ann di dehê kanûna 2020 de ji dayîk bû. Lêbelê zanyaran derbarê xwezaya ajelê de hin hişyarî dan. Ji salên nodî ve zanyaran wî zil klon dikirin û Amerîka, Kanada û Meksîkayê ev ajal berdidan nav xwezayê. Wî zilên lingrej jî ji malbata wî zilanin lêbelê genetîka wan hinekî cuda ye û ev yek jî ji bo wî zilên lingrej dibe sedema hin nexweşiyên wekî parazîtên rovikan ku nexweşiyeke giran e. Yek ji xebatkarên klonkerina wî zilan Rêvev and Restore dibêje ku klonkirina wî zila lingrej ji bo zêdebûna cûreyên ajelan pir giring e. Ji ber vê yekê ev xebat pir giring e. Berî niha jî saziya bi navê Vision hespekî kovî klon kiribû. A niha jî heman sazî li ser balindeyeke ku tuxmê wê bi dawî bûye, dixebite ku wê jî klon bikin. Di roja me de gelek mirov hene ku dixwazin yekser ji tirsên xwe xilas bibin. Zanyarên Japonî keşfeke ku tenê di filman de rastî mirov tê dîtin. Zanyaran mejiyê çêkirî û emara fonksiyonel bi kar anîn û hin tirsên mirovan ji holê rakirin. Heta zanyar dibêjin bi sayê vê teknolojiyê dikarin hin hilbijartinên mirovan jî tune bikin. Xebata zanyarên Japonî hêj di destpêkê de ye û bank di zanyarên din dikin ku vê xebatê pêş bixin. Di xebatê de pêlin di mejiyê mirovên ku ditirsin de hatin şopandin. Mînak, heke mirovek ji kêzikekê bitirse, di şopandina mejî de wêneyê kêzikekê nîşanî mirov didin ku guherîna pêlên mejî bibînin. Zanyar lêkolînê dikin ku wextê wêne nîşanî mirovan nedin pêlên mejî dê biguherin an na. Heke di pêlên mejiyê mirovan de li gel ku neyê nîşandan jî guherînek çêbibe, pereyan didin mirovên ku xebat li ser mejiyê wan tê kirin. Bi vê xebatê ne tenê tirs, xeyalên şikestî û ji xwe nebawerî jî tê tune kirin û cihê wan hestan dimîne ji wêrekiyê re. Li gor daxuyaniya zanyaran ceribandina vê xebatê aniha li ser her mirovî nakin. Zanyar dibêjin xebat hêj pir nû ye. Di demên pêş de heke pêş bikeve dibe ku li ser hestên din ên neyênî ceribandinan bikin. Li gor lêkolîneke nû ji maddeya reş çalên reş ên pir mezin derdikevin holê. Lêkolîn hewl dide di derbarê tiştên kozmîk ku bersiva wan heta roja me nehatiye dayîn keşif bike. Zanyar dixwazin nepeniya van tiştan ku çawa çêbûne û çawa ew qasî bilez çêbûne derxin holê. Bi vê awayî lêkolînê berê xwe daye problemeke nepêkan e.
لێکۆلینەران پشتی تەقینا مەزن بە 800 ساڵی کو ئەف دەم ji bo çêbûna çalên reşên mezin demeke pirkine, çalên reş çavdêrî kirin. Hêjnayê zanîn ku ev qulên reş demeke ev qasîkin de çawa çêbûne an jî destpêka çêbûna wan jî hêj nediyar e. Zanyar difikirin ku sedema mezinbûna çalên reş maddeya baryonîk ku bi piranî derdora me dipêçe û stêrg û rojgeran diafirîne. Lêkolîneke nû dibêje çalên reş ne ji maddeya baryonîk lê belê ji maddeya reş çêbûne. Dendikên galaksiyên ku derdora wan bi maddeya reş dorpêçkirî dibe ku bûbin sedema çalên reş. Ji ber ku navenda wan ew qasî zêde gur dibe ku êdî nikarin xwe bi xwe kontrol bikin û têk diçin. Bermahîka wan jî weke çala reşkan dimîne. Lêkolîner dibêjin ev fikir li gor fikirên din bi mantıqtir e di derbarê çêbûne çalên reş de. Her wiha dibêjin çêbûna çalên reş ên berî galaksiyên derdora xwe ancak bi vî mantıqî dê were ravekirin. Li Brîtanyayê ji Zanîngeha Nasyonel de la Paplatayê zanyar Carlos Agulez dibêje, ev senaryoya tê gotin, berî stêrkên li derdorê biafirin û bêyî ku mirov li dendika çalên reş de lêkolînê bike, dê sedema çalên reş û mezinbûna wan bi awayekî zelal û hêsan rave bike. Welatiyên Kanadayê di nava hefteyê de şahidiya rewşeke derasayî kirin. Di 22 Sibatê de di saetên sibehê de ezman bi carekê re ronî bû û paşê roniyê li piştxwe şopek heşt û bidawî bû. Gelek welatiyên Kanadayê vîdyoya Gloka Agir kişandine. Hin welatiyên Kanadayê di derbarê Gloka Agir de wiha diaxibin. Tişta ku li ezmanan hatî dîtin, ji lambeyên erebeyê ku bi carekê re derdorê ronî dikin, bêtir ronî kir derdor. Welatiyekê din dibêje, Gloka Agir pêşî derdor bi rengê şîn biriqand. Paşê rengê wê ve guherê rengê pirteqalî û herî dawî jî li pey xwe şopeke gewr hişt. Di derbarê gulokên agir de zanyar dibêjin her roj bi hezaran gulokên agir dikevin atmosfera cîhanê. Lêbelê piraniya wan dikevine nava okyanusan an jî cihên bêhes û deng. Her wiha ji ber ku nava rojê de dikevin balê nakşînin. Ji ber gelek mirov yên bi şev dikevin nabînin jî ketina wan zêde nayê bihîstin û nabin nûçe. Piştî lêkolînên dûr û dirêj ên zanyaran hatibû qebûlkirin ku heyv wexta li derdora cîhanê dizivire xelekeke gilover çêdike. Bi salan di dibistan û zanîngehan de xwendekar bi vê agahiyê dihatine perwerdekirin. Rojekê ji Bakurê Kurdistanê ji bajarê Amedê nameyek çû ji Nasayê re. Di nameyê de dihat gotin ku heyv xelekekê gilover çênake di zivirîna derdora cîhanê de. Lêbelê tevgera heyvê wekî kevanekê ye li derdora cîhanê.
پشتی دمکی ناسای نامه جا آمده برسواند و گوت آگاهی انت راستن. امید پرتوکین خوین پرورده ده وی شاشه راست بکن و نیشه انت بنویسن. هر وها امجبر وی کداته یا هیجا ده پیروز دکن. خودیه ویلی کلینه عبدالقادر توپکاچ آمده بو. توپکاچ دبیستویه که سباتی ده جیان خوش دست دا و حسکرین خود ناوا خمگینیه ده هشتن. عبدالقادر توپکاچ جزاروکتیا خواه بکار نامپیجیه رمجول بو. روژه که دخونا خودت بینه که لفظای ریوتیه دکه. جخوه شیار دبه و شخوا دپرسه گلو ازی بکارم پشتا هیویجی ببینم پشتی ویه که دست بلی کلینه دکه. سال 1991 الباجار آمده المالا خوی التاخا سوره لسر فضای لیکولینان دکه. لگل کوش دبستان سرطایی و نچوی تو دبستان و زانینگه هانجی خواب خوا لیکولینان دکه و خواب پیش دخه. پشتی دمه که الگل بیدرفتین آبوری جیش خواره تلسکوپه که دکره. دچه سر کاشکی اولور تفگرین روشگران و هیوه دشوپینه. دلیکولین نوی ده تشتک بالاوی دکشینه که تشتا توپکاچ به تلسکوپا خود بینه و هن آگاهی اند پرتوکان ده هفدو ناگرن. روش بروش تفگرین هیوی دشوپینه و نیشه اندگره. پشتی که لیکولین اوی بداوی ده به جناسا ایره نامه که دشینه و پشتی وی نامه ناسا آگاهی انخوال گور لیکولین توپکاچ دگو هرینه. دستن استرونومی آمدی ده گلک نیشین ده درباره فضا و تفگرین روشگر و ستیرکان کوم دبن. توپکاچ هن آگاهی خود دشینه سازی و زانینگی هن ترکانجی لیبلی آن برسف نایه آنجی لیکولینین وی بکار بیننجی ناوی وی دبن لیکولینان ده درباز نابه. ده سال 2016 دل تاخا سوریه برخودان خوصریه دست پیده که. دولتا ترک ایریشی همو مالین تاخی دیگه و دناوان مالین هلوشایی ده تلسکوپا توپکاچی دشکینن. شکستنا تلسکوپا کو بدرفتیان کریبو لیکولی ناوی نیوجو دهیله. هن خیرخواز لسر اینترنتیج بو تلسکوپکش توپکاچ را بکرن کامپانیایی که ددن دست بکرن. تلسکوپک نوش توپکاچ را تکرین و خبات نوی ین درباره فضایی ده ددومن. عبدالقادر توپکاچ به نخوشی پنجشیر دیکه و دمک نخوشخانه تی درمان کرن. لی مخابن نخوشی سردستی جدستینه و ده 21 سباط 2021 ده جیان خوش دست ده. لیکولین نوی ینکو عمرک دایوان و تلسکوپا ویا ریحوالتی پیره کری الپاش خواده هیله و کوچا خویا داوی دیکه.